Aboriya Amerîka di warê bêkariyê de bilind bûye, tevî ku niha kar zêde dibe, Donald Trump dibêje hêjta gelek Amerîkî bêkar mane. A niha 92 milyon Amerîkî hatine mandlakirin û ji derveyî hêza karî ne û ew ne beşek in ji aboriya me. Ew xelkekê bêdeng yê Amerîkiyên bêkar in. Di axiftina xwe li Economic Club of New York roja pêşemê, Trump got tîma wî planek mezin heye da 25 milyon kar nû ji bo Amerîkiyan peyda bikin. Ev wê bihêle aboriya Amerîka 3.5 ji sedî bilind be. Yek ji kilîlên rêvekirina geşepêdanê û kêmkirina salên gelek xirab yên ku ji yek alî de hatine ferz kirin ew e ji kontrolkirina bürokratiyê bihê derxistin. Trump rexnegir bû li ser bazirganiya biyanî. Piştî Çîn hatî di rêkxistina bazirganiya cîhanî de astê pîvanên geşepêdanên me du sedê kêmtir bûye. Û serederiya bazirganiya şaş zêdehî di berhem înanê de leystina xeletiya bi pereyan ku ev tiştekî mezin e her wiha dizîna bîrok û hişmendiyên taybet ev bûn sedem ku bi milyonan derfetên karî ji me biçin û bi milyaran sermayê me derkeve dervey welat. Tim Kaine, cîgirê Hillary Clinton, nerînin Trump li ser axiftina State of the Union û pirtûka wî ya bi navê Crippled America red dike. Wa diyar e ku Trump ji avahiya xwe mezin Amerîka pûç dibîne. Ez nabînim ku em wesa ne. Em dikarî nakokiyên xwe çareser bikin. Di axiftina wê de piştî nexweş ketî, Clinton aliyê xwe yê bi dilovan nîşan da. I want to give our kids a safer world. Ez dixwazim cîhaneke aram bo zarokên me dirûst bikim, wata ku divê hevalbendên me pêtir bin ji dijminên me. Di axiftina xwe de roja pêşemê, Clinton hewl da Amerîkiyan piştrast bike ku ew ê karekî girîng bike da derfetan bo kesên bê derfet peyda bike.